پەنابەرنۆ من ji bo we çi nekiriye nedikarim heriya bi pêlavên we ve paqij bikim. Nedikarim li veke serêşê deynim ser zimanê kal û pîrejinekê. Nedikarim germ û taya zarokekî sar bikim. Nedikarim qutiyeke şîr ji bo savayekî pêşkêş bikim. Nedikarim dilê xwe bikim çarçev da nexweşekî ji sermayê biparêzim. Pənaberno serêkaniyê ji min xeyidîye, efrîn jî ji min bêhêvî bûye. Ji xwe kûbaniyê bêbextiya min eşkere kiriye. Êdî serêkaniya min şîrê xwe li min helal neke. Ne min biborîne باwer bike nehêja me, li min neborîne, li min neborîne. Xwezî gava ku ez li goristana te dorpêç bibûm. Bihata ma girtin, îşkence biba ma û bihata ma kuştin. Bila min di evê rewşê de nedîtiba çeqel û rovî desthilatdarên kolanên te ne. Pənaberno ji şermezariya min birsar nebin. Gotin firoş bi qidoşin, wijdan bi tayekî bêgirêk difiroşin. Deşta waşokanî Kurd catire, tolike Kurd pûng û qinnê bere. Pîvokê ji helbestê re bibêje, guh bidêre. Şevên ku min li serêkaniyê borandine, ji nevî çirkên hestan re bihejmêre. Pənaberno li çadirên mirinê hişyar bin. Nasnameya welatekî sêwî li berîka xwe de veşêrin. Baranê bêdilsozî seredana bo belata we kir. Bayê kur temberîka kenê zarokan tev li hev kir. Hûn jî neviyên heman êşê ne. Hûn jî peyamberên dilreşiya dîrokê ne. Pənaberno spîdeya kulîlkan bi dermanê we digere. Hemêza cîhaneke evîn li ber giriyê şahiya we vedike. Di guhê buharê de bang dike. Ez dême, dêya ku bê xew û bê behêsanim. Ez dême, dêya ku tîpên azadiya Kurdistanê bi girnijîna biçûkên Kurdan dirêsim.